لسر سینور اردن و سوریه شر مادهین هشبر. ارتشا اردن دهشمیه راگهاند کو 5 قاچاغین مادهین هشبر تفی چک و مادهیان هول داج سوریه درباسی اردن ببن. به دست بردان ارتشه هاتن کشتن. لگور جدرن لشکریین اردن لهمان دوری 627,000 حبن کپتاگون بهتر ji 3,000 هەڤیرên حەشیشê hatine desteserkirin. Urdun Îranê tawanbar dike. Berî 2 hefteyan Omanê eşkere kir ku wan hêzeka mezin li ser sînor bi cih kiriye. Qene rê li ber qaçaxtiya madeyên hişbir bigire. Li gor wê Îran hêzeka çekdar ava kiriye û madeyên hişbir derbasî Urdunê dike û hikûmeta Şamê jî piştgiriya wê dike. Lewra çend balafirin bi madeyên hişbir dagirtî li ser sînor anîne xwarê. El Esed xwe bi madeyên hişbir diparêze. Di demekê de ku hikûmeta Şamê aboriya xwe ji dest dide, şopîner dibêjin ku bi rêya bazirganiya madeyên hişbir îro roj El Esed xwe ragirtiye. Lewra gelek kargehên çêkirina van madeyan li deverên li jêr kontrola xwe ava kirine û Îran piştgiriyê dide. Welatên Erebî ziyaneka mezin dibînin. Hingî madeyên hişbir derbasî welatên Erebî bûn û jêdera wê Sûriyeyê bû serokê hikûmeta Şamê Beşşar El Esed di nava komcivîna Erebî de hat pejirandin. Yek ji mercên wan welatan rawestandina şandina madeyên hişbir bû. Lêbelê hîna jî ew bazirganî didome û îro roj Urdun sînorê xwe li ber wê asê dike. Binêrîna te eger ev bazirganiya madeyên hişbir bidome dê helwesta welatên Erebî li beramber El Esed bi çi rengî be? Nêrîna xwe bi me re parve bike.